Mihemedê dema te xweş be avakirina êdî meclisa perwerdê giringiya wê di demeke wiha de ji bo xelkê Kobanê tê çi wateyê kengî wê were avakirin ji hêla kê ve êdî yanî em dixwazin bi giştî agahiyên derbarê avakirina meclisê de te me re parve bike kerem bike. Bela rast dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Yanî piştî hevpeymana civakî ya Bakur Rojhilatê Sûrî ku hate ragihandin ku li gorî hevpeymana civakî êdî ku her desteyekê meclîsa wê tê avakirin ji xwe li kantona Firatê ji alî desteya perwerdeyê jî ku xebatên avakirina vê vê meclîsa perwerdeyê ku wê bihata avakirin lê Ji ber bûyerên û rewşên êrişên ê ku li ser Bakur Rojhilatê Sûrî de qewimîn bi taybet di va êrişên vên dawiyê yê ser Bendava Tişrînê Pira Qereqozax ku ji ber rewşa heyî ku ev xebat dereng dereng ket û heya roja îro ku dereng ma û nehate ev meclis nehate avakirin. Ji xwe îro ji alî desteya perwerdeyê wek ku dîbinin em niha li Eywana ku wê tê de ev xebat were kirin, wê civîn were çêkirin li vê derê wê êdî nîqaşên li ser avakirina vê meclîsê û diyarkirina endamên vê meclîsê û xebatên ku wê ev meclîs bike li vê derê de wê were nîqaşkirin, were aşkerekirin û wekû em bêjin hevserokên vê meclîsê û endamên wê wê werin diyarkirin li vê derê. Ev yek jî wê di saet yekan de wê ev xebat dest pê bike li vê eywana ku hatiye amadekirin. Wekû me behs kir ev xebat dibe ku beriya niha bihata kirin lê ji ber rewşên ku derketin pêş êrîşên ku qewimîne û bûyerên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê qewimîne ev xebat lewra derengtir ket. Ji bo bêhtir em derbarê girîngiya avakirina vê meclîsê nas bikin her wiha wê ev meclîs kar û xebatekî bi çi rengî bide meşandin û di warê perwerdehiyê de wê pêşketinê bi çi rengî wê bi xwe re bîne em li gel mîvana xwe yê guna gel me hazir mamoste Fatme Osman ku ew jî berdevka Komîteya Jin a Desteya Perwerdeyê a Kantona Firatê ye. Mamoste em xêratina we dikin û di nava xebatên amadekariyê de ne jî em spas dikin ku we dema xwe ji me re veqetand. Yanî îro di saet yekan de wine vir dest xebata avakirina meclîsa ê perwerdehiyê winê bikin. Em bêhtir dixwazin ji we vê yekê nas bikin. Yanî girîngiya avakirina vê meclîsê çi ye ji bo pêşxistina asta perwerdehiyê, rewşa perwerdehiyê li kantona Firatê? Di serî de roj baş hemû kesên me temaşe dikin ji bajarê Kobanê. Wekî îro em bêjin xebata avakirina Meclîsa Perwerdê li Kantona Firatê tê lidarxistin. Pisnê gavekê gelekî erênî ye, gavekê gelekî ernî ye ku li vê derkê hemû rehendên perwerdekirinê, hemû rehendên fêrkirinê wê li vê derkê îro kom bibin. Çi ji Zanîngeha Kobanê wek em bê ku zangeh Li kantonê hebe Zangeha Kobanê, Yekêtiya Mamosteyan, Yekêtiya Xwendekaran, malbatê xwendekaran hemû me navend in beşa jinelojî hemû saziyên wê li derkê kom bibin hev re meclîs wê bê avakirin. Ew meclîs bi rastî gavekê gelekî ernê wê asta perwerdehî û wekî proje û plansaziyên perwerdehî bîtir li ser xebatê wê werne kirine. Ev ya gavek e ku alîkarî bi hemî tiştan re bide avakirin. Ew meclis wê îro li vi derkê bi hilbijartinê wê du be hevserok derkevine, hevserokên meclisê li vir wê derkevine. Gelek pişniyar hene. Wê li ser we pişniyarana têkeve dengdanê û gorî dengdanê wê du kes bêne hilbijartine. Ew meclis erkê xwe wê çi be ye di pêşerojê de? Ew meclis wê ji xebatê xwe ji komînan de dest pê bike. Komîn, bajarok, bajar û heya asta kantonê. Wê di komînê de êdî meclîsa perwerdeyê bê avakirine. Di bajarokan de meclîsa perwerdeyê bê avakirine. Di bajar de, bajarên mezin de meclîsa perwerdeyê heta ku digihêje kantonê û ew giştî hemû wê bi hevdira alîkar bine. Pirsgirêkên hane ku em bêjin dibistanê radestî wan dibin meselen xerabûnên dibistan e, meselen materyal e, perwerde ne. Wê bi giştî bi hevdira Ta bibin destek ku ev xebat hîn bêhtir û baştirîn bi pêş bixine. Erka wan wê ew be û li ser vê esasê wê xebatê xwe bidine meşandine. Na mamoste ez dixwazim vê jî nas bikim. Ev yek hatiye diyarkirin ku wê ev meclîs ji çend kesan. pêk were wekû hejmar. Yanî te behs kir ev serok wê werin hilbijartin wê endamên meclisê jî hebin li ser asta kantona Firatê be. Wê endamê wên diyar in ya na wê kî bêhtir cihê xwe di vê meclisê de bigire. Te behsa gelek rehendên ê perwerdehiyên kir wekû zanîngeh, wekû em bêjin akademî. Yanî wê kî bêhtir cihê xwe di vê meclisê de bigire. Ji xwe wê sabît kesên han em bêjin rehendên han sabît cihê xwe tê de bigirin. Îcar êdî hejmar li gorî meclîsan tê belavkirin. Meselen meclîsa zanîngehê wê li gorî meclîsa zanîngehê giştî tevlê bibe. Meclîsa Yekîtiya Xwendekaran û meclîsa wan giştî tevlê bibe. Yekîtiya Mamostan otomatîkan tevlê dibe. Yekîtiya em bêjin beşa me ya lêkolîna jineolojiyê tevlê dibe, akademî tevlê dibin. Tenê hin beş hene meselen li gorî em bêjin rêziknemaya meclîsan li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî hin beş hene li kantona Firatê tune wekî em bêjin saziya menahican a materyalan ew li Kobanê tune ji ber wê wê ew ya tenê li Kobanê vederkeve tevlê nabe. Yê dîtir hemû wê giştî cihê xwe sabît tê de bigirin û xebatê xwe li ser wê esasî bidin meşandin. Mamoste em dibînin car cara rewşên Bakur Rojhilatê Sûrî gelek caran di êrîşan re derbas dibe. Gel lewra jî dihêle ku gelek xebat dereng bibe. Ji xwe mînaka wê ji avakirina vê meclîsê bû ku diva beriya niha bihata avakirin. Yanî li gorî nêrîna we ev meclîs ku îro were ragihandin were avakirin di sala xwendinê ya nû de wê êdî dest bi xebatên xwe bike wekû te plansazî û girîngiya wê jî hinekî behsa wê kir bi taybet ku ji Komînan de ewan de wê dest pê bike. Wê di vê sala nû ya xwendinê de wê ev xebat wê dest pê bike li gorî nêrîna te ya na tiştekî diyar di vî warî de ku hebe. Ji xwe planê hane ku jê re hatî hazirkirine û li ser esasî ku civîn tê amadekirine xebat di va havînê de bê kirin. Di destpêka sala perwerdê de em bê wekî gavekî herî xurt Wê avêtin û meclis xebatê keve. Meclis wê karê xwe, xebatê xwe niha di vê her du havînan de, her mehên havînê de bide meşandine ta ku di destpêka salê de tam têkeve meriyetê û nav xebatê xwe de giştî êdî em bêjin dest pê bike. Ji xwe ew gav hinekî resmî dereng ma ji ber rewşa şer hanê ku li herêm giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê tê re derbas bû bi taybet kantona Firatê yanî ew meclis li gorî hevpeymana civakî gerek me demeke Kevin de em bêjin bida avakirin lê hema hinekî rewşa şer gelekî bandor li vi derkê kir. Ji ber wê wê heta demekê em bêjin hatibû taliqkirin rawestandin. Lê ew gav îro rastînî yenî tam dixwe tam cihê xwe de hatiye. Niha tu jê re hazir bikî û di destpêka dibistanan de wê tam bi xebatê xwe bi erkê xwe rabin û li gorî wayî wê sal wekî plansazî ji xala sala xwendinê 2025 26 bê dayîne û gavên herîn em bêjin zengîn û xurt Di destpêka dibistanan de bên avêtin. Pirsa herî dawî ji te bipirsim mamoste. Te dî niha wekû desteya perwerdeyê her di demsala havînê de demê dibistan betlane dibin, perwerdeyên xwe yê branşa ve dikin yê mamosteyan ji bo bilindkirina asta mamosteyên hebû. Yanî di wekû xebatên meclisê de wê di vî warî de jî mijûlbûnek hebe, wê perwerde werin vekirin, wê di alî em bêjin pêşxistina asta mamosteyan de Wê di vî alî de jî wê xebat hebin yan wê tune bin? Ji xwe em bêjin li desta perwerdê ya Kantona Firatê îro du dewre dest pê dikin. Yek dewreyekî bildozî ye, Akademî Şehîd Viyan Amarê dest pê dike. Yek li Peymangeha Şehîd Qezafê li Sirînê ew jî bi hejmarekî yanî zêdetirî 200-300 mamoste îro tê de cihê xwe digirtin. Roja yekê ji destpêkirina wan perwerdeyan e. Ji xwe ênî em bêjin desteya perwerdê û meclîs giştî bi hev di re wê ji bo xebat, ji bo xurtkirina asta mamosteyan, pêşxistina asta xwendekaran di hemû aliyan de dema ku ew rehend giştî bên gel hev de û destek giştî bidin hev de û li ser esasê projeyekê bê avatin ênî tu weqas dema ku tu li ser xeyal difikirî ew qasî gavekî baş wê bê avêtine. Hêviya me ji avakirina vê meclisê gelekî xurt e. Ji ber li gorî planê hane ku jêr hatiye kirine, li gorî rêziknameyê hane ku jêr hatiye hazir kirine, xistin gelê xalina gelekî girîng tê de hene. Li ser wê esasî yanî hêvî me pir xurt in di avakirina meclisê de ku wê alîkariyekî pir di pêşxistina pêşxistina qada perwerdê de, pêşxistina asta mamosteyan, xwendekaran wekî proje ji bo akademiyan, ji bo peymangehan giştî wê bên avêtin. Belê mamoste Fatma em gelek spasiya te dikin ku te dema xwe ji me re veqatand. Ev agahî ji me û temaşevanan re te parve kir. Careke din gelek spas. Em jî spas dikin û avakirina Meclisa Perwerdê ya Kantona Firatê li hemû mamoste û xwendekarê xwe jî em pîroz dikin. Silav û rêz. Belê gelek spas. Belê Aras ev agahiyên ku mîvana me jî parve kirin. Ku îro di saet yekan de wê li vê derê ev xebat wê dest pê bike wê civîna avakirina Meclîsa Perwerdeyê ya Kantona Firatê wê were lidarxistin. Ji xwe gelek rehendên hane perwerdehê ji wê beşdar bibin wekû zanîngeh, akademî û ji xwe ji Desteya Perwerdeya Kantona Firatê her wiha ji Desteya Perwerdeya Bakur Rojhilatê Sûriyê jî ji aliyê hevserokê Desteya Perwerdeyê wê ew jî beşdarî vê xebatê bibin ku vê meclîsê bidin avakirin û wê wekû mîvana me da diyarkirin wê ev meclîs bi gelek kar û xebatan rabibe ku girîng e ku di warî perwerdehî de pêşketina him di alî mamosteyan de him jî di alî xwendekaran de û bilindkirina asta perwerdehiyê ku bi awayekî baştir bi rê ve biçe. Li gorî nêrîna ku wê di demsala nû ya xwendinê ku dest pê bibe wê ev meclîs jî dest bi kar û xebatê xwe bike. Belê nûçeganê me Mihemed Mistefa ji xwe heta serê saetê em dikarin agahiyên zêdetir di derbarê piştî lidarxistina vê meclisê û avakirina wêna bi temaşevanên xwe jî parve bikin. Gelekî spas di bawekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.